Li her alî govend, li her alî dîlan. Werin, em govenda xwe xweş bikin. Di nav çand û hunerê de em cihê şahî govendê bibînin. Em li daweta bigerin bû ku zava şa bikin. Bernameya govend wê li tevahiya herêmê di nava şahî û dîlana we de be. Her hefte bi dawetekê em ê li ser ekranên Van TV-yê bin. Bernameya govend bi pêşkeşvaniya sefer her hefte roja yekşemê saet 8 nîvan de li ser ekranên Van TV-yê be.